İrfan. Mukabele bu şava ki. Fiyakır. Sûrî hatime Şamê didît piştî vê mesela ku herb û meherba ku Sûrî va çêbû. Em ji wir hatin hatine Tirkî me melzemê xwe jî xwe re anîne. Ez sinaetekî pir xweşik çê dikim bi qûmê qûma sade ye. Ev qûm ez tênim ez hûr dikim û ez renga çê dikim weke vê gunha we dîtin. Va renga û vê qûma hane a piçûçik û lo zirav ez manzara di hundirê şûşa çê dikim. Ji bo her wext hediyeke pir ciwan e yani. Yani mesela ez karim manzara denîzê çêkim ya debaha çêkim, logo çêkim, navê sevgîlî ez çêbikim di hundirê şûşê de. Yani tiştekî pir ciwan çê dikim di hundirê şûşê de. Şûşa sade ye. Piştî ku ez xilas dikim ev şûşa ha jî kes qepat dikim ji bo ku bimînê wext xwe hew xirab bê. Dibe hediyeke gelekî xweşik.